Rewşa ragêş a ku li Parlamenta Tirkiye bi hinceta rakirina parêzbendiyan dest pê kiribû bi berzbûnî berdewam e. Guftugûyên ku hatibûn taloqkirin ji nû ve dest pê kirin lê xuya ku wê rewşa tund bigêje encamên nû. CHP'yı rewşa heyî weke derbeya li hemberî parlemenê, HDP'yî jî weke avêtina siyaseta Kurd a li parlemenê bi nav dikin. Hiçbir şey Tütüş li gorî rêbazên demokratîk birêve naçe. AKP dixwaze ku siyaseta me bi temamî ji parlemanê dûr bixe. Çawa ku welat bi temamî xistine nava reşdariyê, li parlemanê jî vê yekê dikin. Lê tu hêz nikare meşqada siyasetê bi dûr bixe. Tu plana me ya ku em dest ji parleman û siyasetê berdin jî tune ye. saldırısı söz konusuydu. Aksi bir. Li aliyê din du alîbûna têkildarî mijarê ya di nava CHP'de jî berdewam e. Piştî ku Kılıçdaroğlu piştgiriya xwe ya li gel pêşniyaza AKP'yê ragihand, hejmareke zêde ji parlemenên partiyê sekna li dijî vê yekê diyar kiribûn. Li gorî zanyariyên dawî, ne pêkan e ku tu CHP'yî li gorî daxuyaniya Kılıçdaroğlu tev bigerin. Anayasa Komisyonu'nda Medlijneya yasaya esasî de fikra xwe anî zimên. Ez bi xwe bi tu awayî piştgiriya pêşniyaza AKP nakim. Ew dixwazin ku welêt bikin cihekî ku jiyan lê nebe. Lê em rê nadin vê yekê. biz hayır diyeceğiz. Meclisin anayasa Tişta ku AKP dike li hemberî parlemenê derbe ye. Ne yasayan nas dikin û ne jî qanûnan. Me weke CHP tu biryarê navendî negirtine. Lê ez nebawerim ku tu CHP'yê piştgiriya pêşniyaza AKP bikin. Em ê nehêlin ku AKP welet bike warê dîktatoriyê. ona saldırmaya kalk. Guftugûyên ku bi sedema birîndarbûna du parlemenên HDP'yî û du parlemenên AKP'yê rawestiya bûn dê heta dawiya hefteyê berdewam bin. Li gorî agahiyan rakirina parêzbendiyan êdî teqeze û diyar e ku wê encama vê yekê di nava civakê de jî bibe sedema cudakariyên nû. Tu biryareke HDP'yê nîne ji bo piştî rakirina parêzbendiyan. Di nava CHP'de jî biryareke navendî nîne û herkes bi takekesî tev digere. Di vê navberê de jî pêşniyaza AKP'yê kelî bi kelî bicîtê. Ravîn Stêrk, Rûdaw,